الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم منك ولك عن محمد وأمته. بسم الله والله أكبر. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Kurban, tevhidin sembolü, İslam'ın şiarı. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki, şüphesiz namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban keserken şöyle dua ederdi. Allah'ım, bu kurbanlar senin nimetindir. Muhammed ve ümmeti tarafından senin rızan için sunulmuştur. Allah'ım, benim, ailemin ve ümmetimin kurbanlarını kabul eyle. Müslümanın aziz, sehareki ayda kurbanı bu. Peygamber aleyhissalatu vesselam û sahabiyet xwe piştî nivêja eydê kirin û xutba xwe kirin. Şibî her eydê qurbanê yetî Peygamberê me aleyhissalatu vesselam bû wê eyda qurbanê jî du qurban hazir kiribûn û ew qurban belê dirêj kirin ber û quble kirin û Peygamberê me aleyhissalatu vesselam bi vi rengê ev got negotin. Ez bawermendekî we kesekî wekû miriyê xwe berê xwe dayiye Allah Azze ve Celle ku xaliqê erd û asîmana ye û ez ne ji muşrika me, ez ji musulmanên ewilî me û ez şirîka bo Rabbê xwe çênakim. Bêguman nivêjêt min, qurbanêt min, heyata min û mirina min ji bo Rabbê alemê Allah e. Çi şirîkê dibinînin? Piştî hingê Peygamber aleyhissalatu vesselam ev dua hewa kirî. Ya Rabbê min, ev qurban ji ne te ye, ji teref te ve ye û bo te ye. Ya Rab, tu vê qurbanê ji min û mala min û ji Muhammed û ji ümmeta we tu qebûl bikî. Bismillah, Allahu Akbar. Peygamber aleyhissalatu vesselam bi wi rengê bi destê xwe her du qurbanên xwe, êk bo xwe û mala xwe, êk jî bo ümmeta xwe, ew kesên ku belê taqeta we nê û ji we nên qurbanê ser jê bikin, her eyda qurbanê Peygamber aleyhissalatu vesselam bi vi rengê qurban ser jê dikirin. Ev e jî dite nîşa me Musulmanên ezîz, îbadetê qurbanê we girîng e. Heta Peygamber aleyhissalatu vesselam li weda heca wedayê li ser girê Erefê bêjit ey gelî insana, bo her malê dikevet ku eyda qurbanê qurbanekê bidet, qurbanekê ser jê biket. Heta Peygamber aleyhissalatu vesselam gotina xwe hêj dijwartir dikit û em bêjin hişyariyeka dite wa kesa ew kesê şiwatê tu qurbanê ser jê nakin, xwe dibêjit ew kesê jê bêt qurbanê nedet, qurbanê ser jê neket eyda qurbanê, bila nêzîkî mizgeftê me nebitin. Hokîş kesa bo ew kesên taqeta we heyî, ew kesê jê têt xwe ku xwe ji vê xêrê bêbar dikitin. Ku xêreka we ye ku bo her mûyekê wê xêrek we bo mirove heyî û ew qurbanet bite kefaretê gunehê mirove ku mirov dê xwe ji xêreka xwe bêbar kitin. Musulmanên ezîz, qurban îbadetekî qedîm e ji bavê me Adem aleyhisselam heta Peygamberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam her ümmetê Rabbê alemê azze ve celle îbadetê qurbanê wê emrê wa kirî. Qurban di vê manê de alametê êkîtiya tewhîdê û şiarekiya dînê İslamê ye. Qurban xeyreta wê çendê ye ku ji bo ku em bigihine razîbûna Rabbê xwe û wê teqwayê xeyreta wê çendê, xebata wê çendê ye. Qurban aşkerakirina wê çendê ye, ew teslîmiyeta Rabbê me, ew ew îxlas, ew samîmiyet eşkerakirina wê çendê ye ku ew nîmetê te Rabbê me Ezze Rabbê Alemê Ezze we Celle dayîne me, bê şek û şüphe, bê tereddüt em ê şên di riya Rabbê xwe de bidin, di riya Rabbê xwe de feda bikin. Qurban, Musulmanên ezîz, me digehîn te wê keyfxweşiyê ku ji bo ku em bigehine razîbûna Rabbê xwe û em û wê em ê bêjin alîkariyê em li insana bikin. Belê me ji tamahiya nefsê, hirsa dinyayê me xilas dikitin, ji êxsîriya malê dinyayê me xilas dikitin. Ta ku qurbana me me nêzîkî Rabbê me dikit, eynî we qurbana me me nêzîkî insana jî diket, hejêkirina me, viyana me têxte dilê insana de. Qurban vê manê de destê alîkariyê ku em destê xwe dirêjî yê muhtac, yê feqîr bikin, ji ber wê ki hindî qurban e, yekîtiya me, tifaqa me em ê bêjin zêde diket, bi hêz diket û wir ruhê alîkariyê di nav me de ji pê ve digeritin. Musulmanên ezîz! Şivê her sal dê ev sale jî bi riya wekaletê Weqfa me ya Diyanetê em ê bêjin qurbana qebûl diket, çi mirov bi şexsê xwe biçit muraceatê muftilikê bikitin, çi jî bi riya înternetê ser rûpelê înternetê belê mirov bi şê bi wekalet em ê bêjin qurbanên xwe bide Weqfa Diyanetê li ser navê mirov e va qurbana belê li nav feqîra li nav muhtaca belav bikin bidin. Bi va bîr û baweriya Rebbê Alemê Ezze we Celle meş xêra qurbanê, xêr û bereketa wê me bêbar nekitin. Yanî Musulmanên ezîz muheqeq bo eydê em ê her haziriyekê, her mesrefekê kin. Camêrê jê têtin. Belê ji bo ku bigehte xêra vê qurbanê, Heywanekê bi niyeta qurbanê ji bo ku sunneta Pêxember aleyhî selat we selam bête bi cih, wê heywanê belê li goreyî şertê di qurbanê ser jê bikitin, ev e hîngê hem xêra wê qurbanê bo têtin, hem jî li goreyî hewceyê mala xwe em ê bêjin pijûkên xwe dê şêtin, îhtiyaciya xwe ya goşti jê rakitin, wekî dê jî li nav cîranê xwe, nav em ê bêjin însanê feqîr û muhtac belav biket. Hem bo axireta we hem bo serfiraziya dunya we muheqeq maqûl e, muheqeq di rê de ye. Rabbê Alemê Ezze we Celle meş îbadetê qurbanê bêbar nekit înşallah. Qurbanê hemî musulmana ji we qebûl bikit, bikite kefaretê gunehê we û bo we bikite derece wa nêzîkî Rabbê we.